Xelkê Kobanî, miletê Kobanî, civaka Kobanî gelekî di bin tehdê de. Hişmendiya ku xwe bi tenê nas dike yanî pêkhatiyên din dixwazin qir bike, tune bike. Yanî civakek, miletek bêtirî nîv milyon însan di xwarin, vexwarin, bazirganî, kehrebe, Av, derman, tijî qutkî ye. A herî giran û bi êş tu mal û milkê wan jî talan bikî. Li gundewarê Kobanî talanî tê kirin. Lê ema tehdel Kobanî nebîye û heya niha jî tehdel Kobanî dibe. Heya niha jî Kobanî di hundir dorpêçkirineke herî giran û zehmet de ye. Yanî çend selkê xwarinê û nizam şandine û erê na têrê nake ve. Bajarê Kobanî bigire alim bi şîrîzarêkî heyirî yanî. Yanî agirbest hatî îlankirine, heya niha di gundê me de ne, heya niha talanî tê meşandin. Talaniyeke herî bi zehmet kuştin jî heye. Kiryarên derveyî pîvanên mirovahî ne ye. Em vê bi vekirî ji hev dira bêjin. Careke din ez bang didim bi navî Rêveberiya Xweser, bi navî xelkê Kobanî, bi navî herêma Kobanî, bi navî civaka Kobanî, bi navî însanên sivîl, pîr û kal û jin û mendal, bi navê wan hemiyan êdî bes e. Rawestandina vî şerî li hember me, va dorpêşkirina li hember me mudaxilake navdewletî, dewletên garantor ê ku dixwazin vê rêkeftinê bi rê ve bibin, Ev rewşê ku li Kobanê tê meşandin were were sekinandin. Sibeda destpêkirina îtîfaqê ye yanî ji berî ku destpêkirina îtîfaqê gerek ev tiştên îhtiyacî Kobanê were ew kirin. Yek jê riyek karîdor were vekirin. Kobanî bî du Kobaniyan e. Bîtirî 500,000 însan hîro di Kobanê de jiyan dike û derfetên jiyanê li Kobanê û xwarin vexwarin tune. Yanî çend selê xîzayî hatine derbas sefir kirine vina têrê nakî. Tenê kerîdor ji me re vekin em xelkê Kobanî karin xwe birêve bibin. Ber xwe dûn em zanin mirin li pêş me lê em istî xwe xwar nakin.